Bi boneya salvegera heval Şehîd Gulê Selmo em hemî şehîda bejna xwe li ber wan ditewînin û em wana bîr tînin û em ê doza wan berdewam bikin. Hevala me Gul, Şehîd Gulê Selmo kesayetekî ku di 1999 dema Rêber Apo esîr bû pir pê bandor bû û tevlî xebatê bû. Kesayetekî pir zelal bû. Heger tiştek ki te re bigota li eniyê te digot, piştî te nedigot. Kesayetekî te kîngê banê kira hazir bû. Şev ba, bi rû ba, baran ba, berf ba yanî çi ba jî yani te banê kira dihat. Ê din dîsa heger te bigota tikê alîkariyê kom kê yanê di hîn berî wextê xwe bi 5 rojî alîkariyê xwe kom dikir, hazir dikir û digot a ji we re alîkariyê min. Alîkariyê wê ji giya pirtir bû. Ji ber wê me got yanê bi şev û rû xebat dikir. Kesayetekî pir ji zaroka hez dikir, bêtir jî ciwana. Pir jê hez dikir û pir alîkariyê wan jî dikir. Yanê wek jinekê alîkariyê ciwana pir dikir. Digot ev ciwan giştik ciwanê min in, ev zarokê Şêx Mexsûd giştik zarokê min in. Rast e zarokê min tune bîn. Berî ku ez nas bikim vê tevgerê ez nas bikim ez pir dêşîm. Lê ema piştî min tevger nas kir û min xebat kir Niha ez dibînim ez ne bi tenê me. Min berê xwe bi tenê didît lê niha ez ne bi tenê me. Ji ber wê jî yanê hemî xebat dikir. Demê ku jê xwestin ku tê bi îndîbat be ku ez ê bibim îndîbat. Ez çi jê bixwesta hevalê gul nedigot na. Di Newrozê de îndîbat bî, di meşê de îndîbat bî, di zatê di ewê de di alîkariyê de dîsa yekem bî. Di her karekî de yekem hevalê Gul bî. Hevalê Gul têkoşîn û berxwedanekî bê hempa da beşandin. Dihat hezkirin, di nav gel de dihat hezkirin. Ji ber ku wê jî ji gel hez dikir. Dema ku tu ji gel hez kê, gel jî ji te hez kê. Dema ji gel hez dikir, xebatê xwe bi ser diket. Û têkoşînekî pir mezin jî dida ji bo ku bigihîne hedefa xwe. Hedefa wê çi bî? Armanca wê çi bî? Digot, çima zar serokê xelkê gihene serokê me kirin zîndanê. Ji ber wê yanê bi şev û rû xebat dikir û karî xwe yî hirû nedihişt siba. Yanê nedigot ez ê siba bikim. Kar hebo digot ez ê hirû bikim berî siba. Belkî siba tiştik bibe ez nikanibim ez ê karî xwe bikim. Ji ber wê jî em dibên karê xwe yî hirû nedihişt siba. Ji hevalê xwe hez dikir. Ji xebatê hez dikir, ji gel hez dikir. Zat hevala Şehîd Gulê Selmo şehîda yekem ya jin di hundir taxa Şêx Mesûd Helebê de. Yanê şopekî dû xwe hişt, mîrasekî li dû xwe hişt. Mîrasekî wê pir zengîn heye. Wê demê zarok, Ciwan, kal, pîr hemî her yekî tiştik dest xwe kir û gotin em ê van tineyî bikin çima hevalê Gulê Selmo şehîd xistin. Ji ber ku hevalê Gulê Selmo di dilê hemî kesa de bî. Dilê hemî kesên di hundir Şêx Mexsûd de. Hetanî rabîn di wê şevê de çiqas malê di wan ê şebîha şewitandin. Yani çi hebî digotin em ê bikin ji bo ku em tola hevala gul em ê rakin. Ji zarokê 7 salî bigir heta 80 salî li kolana bîn. Nediçûn malê xwe digotin em ê tola wê rakin. Hetanî sîstemê hat xwest eleqata çêke, xwest îtîfaqiyê çêke navberê me de got digotin na em naxwazin. Ji ber ku heta em tola heval gul ranekin Em nehêlin ku yanê şebîha de derbasî vir bê ya jî sîstem derbasî vir bê. Zaten hevala gul em bi hev re bîn, di hemî kara de jî em bi hev re bîn, mil bi mil em bi hev re bîn. Dema yanê pirsgirêkek heba yanê bir bi islûbekî xweş wê pirsgirêka dida çareserkirin. Bi her du aliya re diaxifî, digot em bindest in, gerek em bi xwe em pirsgirêke ji hev re çênekin, gerek em bi hev re bin, gerek em wek cîran, wek hevjîn, wek malbet, gerek em yanê bi hevdu re bin, em ti carî ji hevdu nexeydin, em neqeherin jî, gerek em bi hev re em destê xwe biyekin. Em kê qehereke me heye gerek li hember dijmin bê. Yanî me bi vî rengî vê pirsgirêkna heval Gul jî bi me re bî, yanî heval Gul jî pir alîkarî me dikir di wê di wê axaftina de. Rexmî ku xwendinê xwe tune bî lê ema te vê re çi bigota yanî bi aqil tevlî pirsgirêka dibî û dikanî pirsgirêk çareser bikirana. Wek me gotî jî yanî dihat hezkirin, di nav gel de dihat hezkirin. Dema ji cebhewîtî em derbasî Yekîtiyê Star bîn, Yekîtiyê Star ava bî, hevalê Gul hev jî bi me re bî, endamik Yekîtiyê Star bî, pir jin hurmet dikir û demê demê hevaltî bi hevaltî wê kara dikir, ji hevalê xwe hez dikir. Demê yek ji hevalê xwe hez bike û ji karê xwe hez bike wê kanibe bi ser keve jî. Her tem di karê xwe de serkeftî bî hevala Gul. Neditirsî, ti carî neditirsî. Dewletê ji sîstemê neditirsî. Yani ti carî ji sîstema nîzama Be'es neditirsî. Wek vê rojê hestên me li hember Şehîd Gulê me soz dabû wê, me berê dabî Rêber Apo şehîda. Dîsa jî dema hevala Gul di taxê de şehîd bû, yanê li pişa me şehîd bû. Sê roja jî di misteşfê de bû, em diçûn û dihatin. Birîna wê jî me dît. Ji ber wê jî em dibên em ê heta dawiyê xebat bikin, tekoşîn bikin ji bo ku em tola wê rakin, ji bo ku em şop em di şopa wê de bimeşin. Ji ber ku hevkî yanê me dî yanê şehadeta wê pir bandorek mezin li ser gel kir, li ser me jî kir û me wek jin hevala me bî, me jî got me soz da hevala Gul yanê me bi destê xwe şuşt, me bi destê xwe jî kefen kir, me bi destê xwe jî kir tirbê, dîsa jî me soz dayê di wê demê, me got heta dawiyê em ê doza te berdewam bikin û heya niha jî em doza wê berdewam dikin û em ê tim û tim li ser riya şehîda bimeşin ji ber ku şehîd hew pêşengê me ne, hew hew ê ku ji me re rêk vekirin û em jî li dî wan bimeşin û zatê Şêx Mexsûd li ser şehadeta heval Gul zêde hîn bi rêxistin bî û him jî berxwedanî û tekoşîn tê de fere bî.